Doktor Ehmed Azad Elî li Şamê di neştergeriya Mîzdankê de li ser asta hemû Sûrî yekemîn derket. Doktorekî Kurd e, xortekî jîrek û jîhatî ye. Doktor Ehmed sala 1994 an li Qamişlo ji dayik bûye. Li Hesekê xwendina xwe kiriye. Ew kurê lêkolînvan û akademîsyenê Kurd Doktor Azad Elî ye. Doktor Ehmed di sala 2012 de li Şamê, li paytexta Sûrî beş beşê pijîşkî xwendiye û sala 2019 jî pisporî di neştergeriya Mîzdankê de kiriye. Doktorekî gelekî zîrek e, bi wê zîrekiya xwe jî li seranserê Sûriyê bûye yekemîn. Doktor Ehmed Azad Elî pisporê nexweşiyên Mîzdankê yekemê li ser asta Sûrê ji Şamê li gel min e. Doktor bi xêr hatî, pîroz be. Êvar baş. Êvar te jî baş, serçavê min. Kêfxweş bûm doktor, ser xêrê be. Bi rastî ev serbilindiyeke ji bo hemû Kurdan ku tu li ser asta Sûrê yekemîn derketibûyî. Sax be, ez te spas dikim kak Dibixwîn û qenala Rûdaw. Doktor, min hez kir vê bizanibim. Ev îmtîhana ku te pêşkêş kirî, tu tê de yekemîn derketiye, li ser asta Sûrî jî tu bûye yekemîn. Çi îmtîhan e? Çi proje ye? Li ser çi ye ew ew mijara? Ev wextê yek dest bi bi merhela îxtîsas dike ya pesporiyê li Sûrî. Wextê salê xwe xilas dike yê yê pesporiyê dixtor tev de yê vî îxtîsasî vê îmtîhanê diqedimênin. Ji ber yek wextê tê de dinecihê şehada xwe îxtîsas dibe yanî dibe tebîb exissaî muehel yanî. Û ji xeynî te tu Kurd hebûn ku di vê îmtîhanê de beşdar bibin? Xortekî Kurd hebû ji Kobanê yê siyê derket. Sê derket. Yanî li ser asta hemû Sûrê yekemîn derketî. Bavê te doktor ez vê ji te re bêjim doktor Azad her demê medha te dike. Yanî 100% niha li me temaşe dike ku ew jî bi te gelekî serbilind e. Pisporiya te nexweşiyên mîzdankê ne doktor. Bêhtir ev nexweşî li cem kê peyda dibe? Dermanê van nexweşiyan çi ye? Ev nexweşiyê wek dibêjin em bi erebî min dibêjin cîhaz el bewlî ew bi îngilîzî urology yanî ev ev nexweşî gelek gelek mecalê wê hene wek ewraman e wek nexweşiyê iltîhabatan e kevirin meşakilê cinsî ne. Meşakilê uqmin yê zarok ji war çênabin. Fe ev ixtîsas piçkî fereh e yanî. Aha. Bêhtir li cem emrê çend kesî peyda dibe? Yanî yek temenê wî çiqas be ev nexweşî çêdibin? Mumkin e zarok bi cem wî teşewuhatê xuluqê hebin. Aha. Yê ew wextê Xwedê didê bi kun teşewuhatên cîhazî wî bewlî de hene. Ew mumkin e bi xortar çêbê meşakilê uqum. Mumkin e em bikevin yê pişkî bi emr mezin meşakilê prostat, meşakilê ewramê mesanê, cemiyê cixara dibexwin gelkî. Mumkin e em bikevin mewdûê kevira de ew zehf mewcûd e niha di vî zemanî de ji ber wek dibêjin lifestyle vî zemanî hereke kêm e. Û tewazuna xîzaî nîne fe kevir zehf peyda dibin li cem mezina û cem piçûka. Dermanê yanî di dermankirinê de tu pêşketineke teknolojî heye diktor yan jî her weke berê meselen der yanî avêtina keviran ez zanim niha çima ez pirsa keviran ji te dikim ji ber ku gelek xelkê me gazinan ji hebûna keviran di yanî di wan cîhazê bewlî de dike. Derman derman dermanekî pêşketî heye diktor? Dermanên ha yê herî pêşketî ew jê dibêjin el mualece bi leyzer. Yanî em ke derbas dibin min dûn wek cîraha min dûn ey cirih em derbas dibin ebr tenzîr em digihin ser kevirê em wê difetitênin bi leyzer bi eşea leyzerî holmiyom û em derkevin emelî wextê wê piçûk e nexweş piştî saetkî derkevê diçê mala xwe heyata xwe tebîî dieyşê wek eno tiştek nebû. Baş e. Bes teklîfa wê piçkî zêde. Aha, teklîfa wê min xwest ez vê pirs bikim. Meselen xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku werin Şamê yan biçin Helebê gelekî li ser wan dibe mal ev emeliyat yan jî ev emeliyata lêzer? Li Şamê mewcûd e, li cem el Şamê mewcûd e bes teklîfa wê piçkî zêde ye. Leeno wed'e bi şekil am yanî qudreta madî zeîf e li Sûrî tevî yanî. Baş e, ev ev şikandina kevir bi lêzer. Wê rojê min yek dît kevir pê re hebû li Holanda bû ez nav nabêjim ji ber ku hûn ê hemû nas bikin. Bi lêzer kevir şikand lê got lêzer nikaribû wî kevirî hemû bişkîne. Yanî kevir ew qas xurt bû lêzer pê nikaribû doktor. Ev haleta bi te re 100% derbas bûye. Çare çi ye? Çare wek dibêjin et-teftît ebra merahil yanî. Aha. Yanî mecbûr e yanî merhele bi merhele ew kevira. Merhele yanî yanî her merhelekî wê piçekî ji kevirê rakin heta xilas bibe. Xetera wê heye doktor? Kevir bimîne? Xetera wê Ew îtîbar dibe serê 195 a min e. Doktor ez werim ser meseleya te. Dî tê li Şamê bî. Te projeya te projeyên te yên di dema pêş te çi ne? Tu dixwazî çi bikî doktor? Wela ez xwe pêş bêxim. Ez xwe pêş bêxim di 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 îxtîsasê xwe de, di mecalê xwe de. Tê li Sûriyê kar bikî? Heg mecal hebe ekîd Sûrî ez ez xwe lê dibînim ez karim xwe pêş bêxim hê bêhtir. Aha doktor eyadê vedikî yan nexweşxaneyê de kar bikî? Bêhtir berê te li çi ye? Nexweşxanê de min kar ez xilas min xilas kir nexweşxane. Niha me xwe me pesporî li meşfa Kiliyel Cirahî kir, Surgical Kidney Hospital, ev mişfeya ya serekî ye li Sûrî di vî mecalî de. Me niha xilas kir, niha em ê eyadekî vekin û em ê wek dibêjin şixulê xwe bi kar bînin li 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 meşfê xas. Nexweşxanê. Gelekî spas. Kêfxweş bûm. Her serkeftî bî. Spas ji te re jî kak Huseyîn ji kanala Rodaw re. Kem derketî ne hindik e. Zanim yanî di di rewşeke wiha de ku Sûrî krîzeke gelekî cidî lê heye, kesekî weke te li seranserê vî welatî yekem derkeve bi rastî serbilindî ye. Kak Dilbixwîn ez 12 sala min gavek Şamê nederxistiye. Ez 12 sal min xwe wek dibêjin min ev armanc danîbû pêşiya çavê xwe û me ji bo wê kar dikir. Tu gihîştî armanca xwe jî doktorekî ji Kobanê jî sêyem derketiye em ji bîr nekin yanî. Yanî hûn dine binêrin. Yekem tu derketiye, doktorekî ji Kobanê jî sêyem derketiye. Doktor Ehmed Azad Elî pisporê nexweşiyên mîzdankê yekemê li ser asta Sûriyê ji Şamê mîvanê min bûye. Gelekî spas doktor.